Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê heta roja dawiyê. Duwazdehê meha Recebê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam got heftê meha Adarê ya ji sala 2020 a roja Şemiyê roja Sebtê li gundê Xelîla li piştî mêja Eyşayê li camiyê Bi Mala Muslim ê Mala Me'zo em vê dersa ha dixweynin ji Qur'ana pîroz sûretê Nehl ayeta neh heta ayeta na ya ya neha ayeta neha heta ayeta çardeha. Xwedê Teala di vir da di van ayeta da yê behsa hinek ayet û nîşan û û Tiştê ku dilet ser qudreta Xwe Teala dikin ayetê wî yê di kaînatê de wê ji me re bibêje tiştê ku Xwe Teala ji me re xuliqandine û dane ber xizmeta me û ji me re musexer kirine, bindest kirine wê Xwe Teala ji me re behsa wan bike. Lê belê beriya wî beriya va tişta tiştekî daha Yanî girîng û û muhîm heye ku çi ya hîdayet, riya rast û riya ne rast, riya xelet. Gelo riya rast ji însana re, ji mirova re riya rast heqê kê ya? Kî wê riya rast şanî me însana bikê? Em însan bi xwe bi xwe em ê rêya rast û rêya xelet em ê je veqetênin. Ya ew Xwedayê ku em ji tunebûnê çê kirine, em anîne hebûnê, wî me çê kiriye, wî erd û asîman çê kiriye, gelo ew ê rê şanî me bikê? Ava êdî Xweda Teala vê dijmin re dibêje, Bismillahirrahmanirrahim, Ve alallahi qesdus-sebîlî. Ve alallahi qesdus-sebîlî, Rênîşankirina riya rast li ser Xuda ya. Yanî Xuda bi tenê dikarê riya rast ji me re bibêje, şanî me bike. Yanî hîdayetkirina bal riya rast ve Alallahi li ser Xuda ye ne li ser ti kesî diya. Yanî ji Allah pê ve hineke din rabin bê em ê rê şanî wekin, em ê rêke rast ji xwe re bibînin, em ê riya rast ji xwe re veqetênin, riya rast şanî însana bikin, ew ne wezîfa wa ye. Ew wê riya rast nikarin derxin. Riya rast, beyankirina riya rast, eşkerekirina riya rast li ser Xuda ye. Naxwe rêya ku Xudê ji me re gotiye ew riya rast e. Ji xeynî rêya Xuda hemû rêyê dî batil in, rêşaşîtî ne û ji rêderketin û pûçêtê ye. Wa mînha caîrûn û hinek ji wa rêya jî hene a xwehr û mehrûn e, yanî ji riya rast a derketî ne. Naxwe beyankirina riya rast li ser kê ya, ev wezîfa kê, wezîfa Allah a, wezîfa Xuda ya, ne wezîfa ti kesî dinê ya. Weke niha ev cîhazê elektronîk ê ku bi ceyranê dişixulin li mala me, weke cilşokê, firaqşok, ev klîma, ev sarinc, Waqa cîhazê elektronîk. Vêga ew bi xwe bi xwe xwe dişixulênin û rêya şixulandina xwe bi karanîna wa ew rê qilawuzê ji xwe re çêdikin. Yan ew hosta û fabrîqa ku ew cîhaz çêkiriye ew rê qilawuzekê hazir dike. Ew hostayê ku ew cîhaz derxistiye piyasê der çêkiriya, ew zanê ka ev cîhaza ha wê çilo şixulê, wê çawa selametî bişixulê, wê çilo xira bibê, wê çawa çêbê, temîra wê, pevekirina wê, montekirina wê ew dibêjê. Haygê ku ev însan jî xuliqandine kî ya? Allah a, Xuda ya, Rabbê alemê ya. Naxwa Eşkerekirin û beyankirina riya rast jî li ser wî ya. Haydê Xwedê Teala vê riya rast bi çi şanî me dike? Ji me re pêxembera dişênê, ji me re kîtaba dişênê û aqil jî daye me însana, lê belê bi aqil tenê, bi aqil tenê bêy hatina pêxembera û bêy kîtaba aqil tenê însanî berê wî nadê riya rast. Heger ku aqil tenê kafî bûna, aqil tenê bes bana, ê naxwe Xwedê Teala ev 124000 pêxember nedişiyandin. Xwedê Teala kîtab naxwe nedişiyandin. Ê naxwe wextê ku aqil tenê bes bana, Aqilê hemû kesî heye naxwe dibe ku însan hemû di riya Xwedê de wane pane vaye aqil tenê wan nayêne ser riya Xwedê. Haydî ev aqil kengî wê berê wî bidê riya rast wexta ku biya wê qilawizê û wî pêxemberî, wî rehberî, wî rêzanî, wî serokî bike hingî wê riya rast bînê. Weke niha qilî cîhazeke elektronîk ku nû derkeve piyasê. Wa çi qayekî aqilî jî bi bêkazê vê cîhazê şixulênim heta ku fehm bike çilo tê şixulandin yê wê mekîna xwe xirab ke. Lê wexta ku hostayê wê ê temîrê, ê serwîsê ku tê girê didê wê cilşoka wî, wê firaqşoka wî, wê qilîmaya wî wextê ku tê girê didê û qilawuzekê jî şanî dike qilame qilawuzî Wexta ku jê re dibêjê wê mekîna xwe bê ariza bi selametî zû ka dişixulînê. Yan ku bê ka heyr el qilawuzê namêzênim û bila serwîs ji min re nebêjê ez bi xwe bi xwe ez ê vê cîhazê şixulênim heta ku dibê ez ê bi ser ve bim ka çiloyê çawa ya tê xirab kê. Însan bi aqilê xwe tenê riya rastiyê nabînî. Divê ku pêxember jê re bêjin û kîtab jê re bêjin. Ev her sê hevdu timam dikin. Welew şa'a lehedakum ecmeîn. Heger Xwedê Teala bixwestana ê hûn wê Xwedê Teala hûn hemû anîbane ser ya rast. Lê belê Xwedê Teala ciz'ê îxtiyarî Kiriye destê însanan a, gotiye ba min aqil da te û min ji te re pêxember şiyandin û min kîtab ji we re şiyand, min di wa kîtaba de û li ser devê wa pêxember a ha ev tişt rast a, ev tişt xelet a, ev riya rast a, ev riya xelet a, ev qencî ye û ev neqencî ye, ev kufr e, ev îman e, ev başî ye, ev nebaşî ye, min ji te re got. Îdî tu dixwazê ji xwe re riya qenc a xwedayî bineqêne, tu dixwazê riya şeytanî bineqêne. Ez li tu bî. Xwedê Teala weke însan serbest hiştiye. Bi keyfa xwe ya. Mana ku bi keyfa xwe ya wî serbest hiştiye, mana wê ne ew e yanî gava êdî Riya xelet, riya şeytanî bineqênî êdî guneh jê re nayê. Xwe talib bi esil tu wî. Tu serbest î. Tu dixwazê qenciyê bineqêne, tu dixwazê xirabiyê bineqêne. Mana wê nawe yanî serbest e, yanî ceza jê re nayê. Weke niha tu dikevê sinavê de. Mesela va sinavê ku sinavê ehliyetê bin, sinavê unîversîtê bin, sinavê memûrtiyê bin, ê dewletê. Tu dît wê sualekê wê pirsekê bikê test. Pênc şiqa dibêjî. Yeke rast a û çare xelet in. Li wê dirê qelem jî destê te de ye û ew malikê gogo reş dike îşaret dike ew jî destê te de. Tu dixwazê a xelet îşaret bike çar hebê xelet hene. Tu dixwazê yekê ji wa çarê xelet reş bike û tu dixwazê ya rast. Yanî ew muelimê di wê salonê de, ew memûrê sinavê ew ê ser serê te eleqa xwe bi te nayêne. Tu dixwazê hemûan xelet îşaret bike, tu dixwazê hemûan rast îşaret bike. Erê tu serbest î. Lê êdî tu kîjanê îşaret bikê Êdî puanê te wê li wê gorî were. Te a xelet. Wala ez ê xelet îşaret dikim. Ma ne serbest im belê tu serbest î ê xelet ê naxwazê xelet îşaret dikim. Ew muellimî bê esil tu yî tu zanî. Dixwazê hemû a xelet îşaret bika. Lê îdî pişt re sınava te wê puanekî zeîf ji te re werî. Hemû a tu xelet îşaret bikê sifir wê ji te re werî. Yek puan jî ji te re nayê. Îdî esil tu yî. Tu ê rast îşaret bikê tê puanekî mezin tê stênê Tê bi ser kevê. Tê kar bikê, tê qezenc bikê. Wê îmtîhana dunyewî tê qezenc kê. Haydê Xwedê Teala te dî bê feelhemaha fucuraha we teqwaha. Xwedê Teala her nefsekê qenciya wê jî û xirabî jî jê re îlham kiriya. Yanî qencî jî û xirabî jî Pê daye fêmkirin, aniye ser qelbê wî. Êdî qed efleha men zekkaha, ê ku nefsa xwe paqij bike, yanî biya qenciyê bike, di riya Xuda û Pêxember de, di riya Îslamê de bimeşe, ew wî xwe xilas kir, wî xwe paqij kir ji guneha, ji qirêjiya. Wa qed xaba men dessaha, û yê ku nefsa xwe bê hilakê jî ew xisiriya, yanî ê ku kufrê ji xwe re bineqêne. Ha, mana wê ne ew e yanî Xwedê Teala Yanî te serbest hiştiya yanî îdî tu xirabiyê bineqênê guneh ji te re nayê belê guneh ji te re tê. Di ayeteke dinê de mesela Xwe Teala di suretê Nîsa ayeta 165 de dibê ew pêxemberê xwe bi mizgînber û hişyarbûn. Yanî pêxember ne ku mizgîniyê bidine bawermenda û kafira jî hişyar bikin, Xwe Teala şiyandine. Çima Xwe Teala pêxember şiyandina? Deqena piştî va pêxembera ra li hember Xwedê ji însana ra ti hincet û uzrê wa çênebê. Wexta ku Xwe Teala pêxember neşiyandibana ji însana ra, Xwe Teala pêxember neşiyandibana, Û êdî însan ji riya Xwedê derketibana, roja qiyametê wê ji Xwedê re bigotana, Ma ya Rabbî, te ti kes, te ti pêxember ji me re neşandin, te ti kîtab ji me re neşand ku werê şanî me bikê û riya te şanî me bike em îmanê te bênin. Ava êdî wê hincet û mezereta wa çêbibê. Êdî ji bo ku hincet û mezeret destê wa de çênebê, Xwe Teala pêxember şiyandina. Naxwe ji xeynî rêya ku ji cem Xuda hatiye ew qarê dî batil in. Ana mesela însanê dinyayê profesor in, dibê bilîm adamî, a ji te re bêjim yazar, a ji te re bêjim serok û mezinê dewleta, dibê fîlozof. Welhasil her kesekî ji însana re rêkê, qanûnekê, sîstemekê, qilawuzekê, yasakê, anayasana derdixin, dibê deqenan berê însana bidine wan. Hinek komûnîzmê, hinek sosyalîzmiyê, hinek demokrasiyê, hinek layîqliqê, hinek hîndûîzmê, hinek konfîçîzê, hinek welhasil texlît texlît rêk û tişta didine ber însana, ev hemû Ji bo ku ne ji cem Allah hatine, ne ji cem Xwedê hatine, hemû rêyê xelet in, rêyê şaş in û rêyê pûç in û yê batil in, ji xeynî rêya Xweda rê naş rê nîşankirin li ser Xwedayê ne li ser ti kesî dîye. Lewra Xwedê em însan çêkirina, Xwedê Teala ji me hemûa çêtir dizanê ka ji me re çi baş e û çi ne baş e. Haydî Xwedê Teala ana wê hinek ayetê xwe ku di kaînatê de ji bo me xuliqandine neqen em ji xwe re ders û îbret jê bigirin wê ji me re bêje. Huwellezî ew Xwedayê ku enzele mînes-semâi mâen ku Xwedê Teala ji ewra, ji ezmana av ji we re nazil kiriye, av ji we re daxistiye, mînhû şerabun ji wê avê hûn divexwin, we mînhû şecerun û hinek ji wê avê jî ji wê avê hûn hinekî jê divexwin ji bo vexwarina we ya û hinek jî ji bo şînbûna geya û dexlê û zîraet, çandinî, dar û geya pê şîn didê. Fîhî tusîmûne, di nav wî geyayî de, di nav wê çêriyê de, di nav wê şînayiyê de hûn heywanê xwe, sewalê xwe, pez û dewarê xwe hûn diçêrênin. Ava ku ne Xwedê vî baranê ji ezmana, ji ewra ji we re bişênê û piştî ku şiyan jî ku ne Xwedê vê avê di qirika we re bi rehetî derbas bike, kî karê derbas bike? Kî go Xwedê Teala bi wê avê wî geyayî wa dara wa çandinî û zîraet û dexlê şîn nekê go Xwedê nekê kî karê vî geyayê we û vê dexla we şîn bikê? Yunbîtu. Xwedê Teala şîn dike lekum ji wan re bîhî bi vê baranê, bi vê avê ez zer'a çandiniyê, dexlê, we zeytûne û zeytûna ji wan re pê şîn dike, we nexîle û darê xurma, wel e'nab û darê tirî. Tirh ji we re şîn dike we min kulli semeratî û ji hemû texlîtê fêkiya Xwedê Teala bi vê avê, bi vê baranê ji we re şîn dike. Înne fî zalîke ha muheqeq di van tişta de le ayeten di vana de Ayet û delîl û nîşan hene li ser yekîtiya Xwedê, li ser hebûna Xweda, li ser qudreta Xweda û li ser azameta Xwedê. Êdî ayet û delîl û nîşan hene ji kê re? Li qewmin yetefekkerûne, qewmekî ku ji xwe re bifikirê, di sinetê Xweda de tefekur bikê. Ê ku di va sinetê Xweda de, di va çêkirinê Xwedê de Bifikirê, aqilê xwe bişuxulênê, tefekura bikê, ha ji wan re delîl hene. Naxwe ê ku nefikirê, delîl jê re li ser yekîtiya Xuda delîl jê re çênabê. Weke niha mezina Xwe Teala bi yek avê texlît texlîtê çandiniya, hemû texlîtê zîraet, hemû texlîtê fêkiya, Taam, fêkî, şînayî, bide tama wa, rengê wa, bêhna wa, vîtamînê di nava wa de hemû jek cuda cuda ne û hemû bi eynî avê têne avdan û ji eynî heriyê. Rayê wa, qurmê wa di nav eynî axê de ne, di nav eynî heriyê de ne û bi eynî avê têne avdan. Av yek a, herî yek a û êdî vîtamînê vê fêkiyê û yê fêkiyê dî ne weke hev e. Tehma vî fêkî û yê fêkiyê dî ne weke hev a. Rengê wê û rengê ya dî ne weke hev a. Bêhnêya wê û bêhna wayê dî ne weke hev a. Hemû jî ji eynî heriyê û ji eynî avê tên. Ev kî ev qudreta kê ye? Ev qudreta Rabbê alemê ye. Ev yekîtiya wî tê nîşandan. Weke niha di mala me de mekîna cilşoka heye ya ku cila dişwê. Ya firaxşoka heye ku firaxa dişwê. Qilîma heye a ku sar dike germ dike. Sobeka ceyranê heye, sarinc, buzdolabî heye, televîzyon heye, otî heye, teyîb heye, radyo heye, Merkezê ceyranê heye, welhasil sed tiştê ceyranê hene. Hemû bi wê ceyranê dişixulin lê wezîfe her yekî bi şiklekî ye. Her yekî wezîfekê dike. Evan taam û deql û çandinî û fêkî û avana jî hemû bi eynî avê bi eynî axê xwedî dibin lê tehma wa û rengê wa û bêhna wa û vîtamîna wa jev cuda cuda ye. Erê. Ve sexxere lekumul leyle wennehare weşşemse û wî Xwedayî ji we re şev, bi ro, roj, welqemere û heyv, wennucûm û stêrik hemû ji we re musexxer kirine. Yanî kirine bin xizmeta we de. Yanî şev û roj ji me re xizmetê dike. Ha niha bûwe şev. Ava ku bû şev Di xizmeta me de ji me însana re ye. Wan nihar wêdî wê bê bi ro, roj, heyv, stêrik, avane hemû musexeratin bi emrihî, bi emr û fermana Xuda ji we re xizmetê dikin, a ji we re berdest û bindest in. Înne fî zalîke muheqeq di van tişta de le ayatin li qewmin ye'qîlûn di vana de gelek ayet û delîl hene ji qewmekî ku aqilê xwe bi kar bênin, aqilê xwe bişuxulênin, tefekkura bikin, a ji wana re ders û îbret hene. Lê belê tu dimêzê nêzahfê însana Bilxusûs vanê got bê muhendis in. Vanê got bê cehalet adamî yanî bilim adamî. Bilim adamî yanî cehalet adamî ne. Vaqa tişta çavê xwe bînin jî rojê, heyvê, stêrkê, şev, biro, dexil, zîraet, çandinî, fêkî, ew vîtamîn, tama wa, rengê wa, bêhna wa, kêrî kîjan nexweşiyê tê, çilo çawa ya, ji kîjan tiştî re derman in, vaqa tişta zanin lê hê jî Îmanê bi Rebbê alemê, bi Rebbê ku ev tişt çêkirina. Îmanê bi wî Allahî nayênin û ji dînê wî re, ji qanûna wî re teslîm nabin û îmanê bi pêxemberê wî nayênin, avana ne bîlîm adamî ne, avana cehalet adamî ne. Zilamê cahil û nezan in. Mirovê cehaletê ne. Lewra cehalet çi ye ku Rebbê xwe nas neke, xweyê xwe nas neke. Va qet tiştê dî nas bike, zanibê jî piştî ê ku ew çê kirine, kirine bin xizmeta te de tu wî nas nekî, tî cahil î, tî nezan î. Û wema û dîsa Xwedê Teala kiriye bin xizmeta we de, wema zera'a lekum tişta ku ji we re xuliqandiye fîl arzî li ser wê erdê ji heywanata, ji geya, ji şînayiyê, muxtelîfen elwanuhu rengê wana texlît texlît in, rengê wan Ji hev cuda cuda ne, hinek sor in, hinek zer in, hinek şîn in, hinek kesk in. Her yekî tehma wa yanî rengê wa texlît texlît in. Înne fî zalîke muheqeq di van tişta de jî le ayeten di vana de jî ayet hene li qewmin yezekkerûn. Qewmekî yanî komelek Komeleke ku ji xwe re şîret bigire, waaz û nesîheta bigire, ji wan re di vî tiştî de ayet û nîşan û delîl hene. Lê belê ê ku guhê xwe ji şîretê Quranê re bigire, ew ji xwe re ji vana ti delîlekê ji yê re nabine delîl û yekîtiya Xuda pê nas nake û ji Rebbê alemê re teslîm nabe. Belê. Rengê wa texlît texlît in. Ve huwellezî ew Xwedayê we ku sexxerel behre behr ji we re bindest kiriye yanî kiriye bin xizmeta we de. Hûn li wê behrê siwar dibin, wa gemiyê weke çiya hûn di berdinê de û bin av nabin. Hûn xwe noqî wê behrê dikin, hûn tê de xwe soba dikin, hûn xwe noqî binê wê dikin. Lite'kulû minhu deqene hûn ji vê behrê hûn bixwin lehmen terîyen goştekî nû, goştekî teze yanî goştê masiya hûn bixwin. We testexrîcû minhu û hûn ji wê behrê derxin hilyeten Hullî tiştê ku mol xwe dike, xişir, xemil, tişta ku bi xwe ve bikin, li xwe bikin, telbesûneha wa lolo û mercan, yaqût û mercan ew ê ku wilo kevirkine, wilo bi qîmet in a xweşkok in di behrê de çê dibin, hûn diçin ji xwe re xwe noq dikin binê behrê hûn wa lolo û mercana, wan lolo û mercana hûn derdixin, hûn bi xwe ve dikin, hûn xwe pê xweşik dikin. Wa terel fulke û tu wan gemiyê û keştiyê mezin tu dibînê, mewaxîre fîhî li ser wê avê diherikin, diçin. A wê avê, wê behrê diqelişênin û diherikin û diçin. Yanî ê ku va gemiya li ser wê behrê dê sekinandin û ji bo ku ew gemî herin wî bayî dişênê, ê ku wî bayî bi ser wa de dişênê ku ba bisekinê, ê gemî nediçûn. Zemanekî mesela gemî bi hatina bi bayê bi ku ba nehatibana ew gemî disekinî. Haydî niha mesela dînemo çêkirine, motor çêkirine, ê dîsa ew motor, ew dînemo Ku ne bi wa îmkanatê ku Xwedê dayî, bi wê benzîla ku Xwedê dayî, bi wê petrola ku Xwedê daya, bi wê oksîjena hewaya ku Xwedê daya, ku ew oksîjen, ew hewa neçe ser wî dînemoyî, neçe ser wê motorê, dîsa naşixulî. Welitebtegu min fadlihi Xwedê Teala ev behr ji we re xuliqandiye, kiriye bin xizmeta we de, deqena Hûn ji xwe re ji fezla Xwedê, ji qenciya Xwedê hûn talebe bikin, yanî hûn herin ji xwe re bazirganî û tîcaretê hûn li ser vê behrê bikin, hûn gemiyê xwe bar bikin ba malê tîcaretê û bazirganiyê hûn pê hene welatê dûr û hûn pê ji xwe re tîcaretê bikin. Xwe Teala ev behr ji bo wî halo çêkiriya û weleellekum teşkurûne û deqene hûn şikrê Xuda bikin li ser van nîmeta. Xwe Teala ev tişt kirine bin xizmeta we de, baran, dexil, şînayî, fêkî, team, şev, roj, heyv, stêrik. Ev texlît texlîtê fêkiya ku ji erdê derdikevin, Xwe Teala vana hemû kine bin xizmeta we de ji bo çi? Ne ji bo ku weke dewara hûn bikevine ser de û bixwin û vexwin û û li keyfa xwe mêzênin û êdî hûn berê xwe ji Xwedê vegerênin. Na! Ev yana ji we re çêkirine deqene hûn şikrê Xweda bikin. Êdî şikir çi ya? Şikirkirina nimetê Xwedê çi ya? Şikirkirin ev a, ku te her nimetekî Xweda bê ji bo wî çi daye te, tu di cihê wê de, tu di rizaya Xwedê de tu bişixulênî. Tu ne di bêemriya wî û di elehiyê wî de tu bişixulênî. Yanî şikir ne ew e illa tu bi devê xwe bê ya Rebî şikir ji te re bê. Mezin Xwe Teala çav dabê te, tu vî çavî bê ji bo wî çi daye te? Di rizaya wî de tu vî çavî bişixulênî ew hingî te şikirê çav anî cih. Xwe Teala dest daye te. Tu bi vî destê xwe tu tiştê helal tu bikê, tişta guneh tu pê nekê. Bê Xwedê Teala ev dest ji bo wî çi wezîfê daye te, tu di rizaya wî de tu bişixulênî hingî te şikirê vî destî te anî cih. Êdî ziman jî eynî wilo, guh jî eynî wilo, çav jî wilo, qeweta bedenê jî wilo. Yanî hemû nîmet wilo. Tu wan nîmeta ku te di cihê wî de şixuland, ha ev hingî te şikrê wî kir. Lê wextê ku tu van nîmetê Xwedê Teala tu di bêemriya wî de, tu di elehiyê wî de tu bişixulênî, tu di tiştê guneh de tu bi kar bênî û tu bixebitênî, ew hingî şikir nayê cih, welew çiqa tu bi devê xwe bê ya Rebî şikir ji te re bê jî, ew şikir nayê qebûlkirin. Aîdî Xwedê Teala mezin ava çend cara got, got vana de ayet hene ji kê re qewmekî yetefekkerûn, peyre got qewmekî ye'qîlûn û peyre got qewmekî yezzekkerûn. Komelek însanê got tefekkur bike, komelek însanê got aqilê xwe bişixulîne û komelek însanê got ji xwe re we'z û şîreta bigire, ha ji van kesan re ders û îbret hene. Dibine delîl û nîşan. Naxwe ku aqilê xwe neşixulênê, tefekur neke di van eserê Xwedê û sinetê Xwedê de, ev ya Xwedayê xwe nas nake û ji qanûn û nîzamê wî re teslîm nabe. Weke niha em mînakekê em bêjin gelî temaşevanan. Weke niha me xanîkek me çêkiriye li vê çoleha ji gund. Hinekî derketî me xanîkek çêkiriye. Hê xaniyê me nîvco ye, hê wilo înşaat e. Me bi timametî nekiriye. Em piştî heyvekê em herin, piştî heyvekê em herin, sewaxa wî mabû, derî û pencerî wî hê me lê nedabû û hê fayansê wî, werhasil ceyrana wî, ava wî yanî hemû mabûn. Ceyrana wî nehatiye kişandin, ava wî nehatiye kişandin. Welhasil ti tiştê din hatiye hema wilo înşaatek hatiye çêkirin û xilas. Piştî heyvekê de heyva em ê kamê çin serekî li xaniyê xwe din. Em çûne darî xanî wey vê ecêbê em çi bibînin. Em mêzênin sewaxa wî hatiye kirin. Sewaxeke wilo xweşik lê bûya. Em mêzênin derî û pencera hatine lê eyn derî û pencera Lê hatina xistin. Em mêzênên ceyrana wî hatiye kişandin, empûl, prîz û felan tiştê ceyranê hemû kêmayî tê de nîn hatiye lêxistin. Em dimêzênin sîstema avê, ava wî hatiye kişandin, ava wî hatiye belakirin di nava hundirû de. Em dimêzênin qenalîzasyonê, boriyê qenalîzasyonê ê tuwaletê, ê himamê, ê mutfaqê, ê serşokê, ê hewtik, ê lavaboyê. Ava va qedera hemû hatiye girêdan û di qenalîzasyonê de diherikê diçê ser qenalîzasyona bajêr ya gund. Em dimêzênin hatiye raxistin. Merşik û doşek û balgih û dolab û bê çi ji malê re bê çi lazim a. Ev cîhaz qilîma lê hatiye xistin, firaqşok anîna, cilşok anîna, qilîma, dolab, buzdolabî, sarinc yan ji malekê re bê çi lazim a, ewqa alavê malê, eşyayê malê, tiştê malê, hêsincavê malê hemû anîne raxistine û çûne. Ev îraxistiya. Û cîhazê nû bê kêjan in ew anîna. Cîhazê ku heta niha di piyasê de nîne hineke nû ne û anîna heger qilîma, heger cilşok, heger firaşok bê çi ya. Heta hewşa wê hatiye çêkirin. Allah Allah. Em diçine darî hinek ji me. Ew li wa tişta mayê xerişî. Ew mayê xerişî li wa tiştê malê, li wa eşyayê malê, li wan alavê malê bêya û ka çilo ye çawa ya, mo çilo va me kînê nû em ê çilo şixulênin. Ew li wa maye heyîrî, li wa maye xerişî û li wa dixebitê ka ez ê wa cîhaza çilo şixulênim. Ew li wilo maye xebitî. Yek hinek ji me jî yaw difikirin yaw gelo ev kê ev xaniyê me yê nîvco bû. Ev xaniyê me kê çêkiriya? Kê sewaxa wî çêkir? Kê ceyrana wî girêda? Kê ceyrana wî kişand? Kê ava wî sîstema avê girêdaya? Tesîsatê avê girêdana misrûx û filan bêvan? Kê ev cîhaz anîne? Ji kûdê hatiye? Çilo hatiya? Ew li pey vê dikeve. Hinek ji me pey va tişta dikevin û hinek ya û bêdeka dev jê berdin ya û kê kê anî bê çilo hatin bê me ne çi jê da ya û bêka mê wa ji xwe re şixulênin li keyfa xwe mêzênin bê ma ev mekîne çilo dişixulî ew li wê disekinê û gava min jê biyan bi heyrik evan tişta ne ji ber xwe hatine vê dirê hineka aniya ka em pey bikevin bê ma ev kî ne çi kesek in em wa nas bikin. O, dibê dev jê berde lo, dibê ji ber xwe hatine vê dirê. Ya, dibê ji xwe li keyfa xwe mêzêna. Dibê va tişta ji xwe re bişixulêna. Heta dibê hineka ji xwe re bifiroşa. Ew wilo dimêzênê. Ka êdî aqilmend kî ji va ye? Ew ê ku dipirsê ka ev sewax, ev xanî çilo hatiye raxistin û hatiye timamkirin. Ji teref kê ve hatiye çêkirin, ji bo çi hatiye çêkirin, kê wilo kir, bi çi xayê çêkiriya? Helbet hostanin hatine bê izna ma, bê xebera ma, ev tişt çêkirina û xebera ma pê nexistina. Helbet hikmeteke wa, xayeke wa heye ev tişt çêkirina. Ê ku pey vî tiştî dikeve ev bêhtir aqilmend a. Yan ew ê ku dibê o dev jê berde lo, li keyfa xwe mêzêne, van eşyaya bixwe û vexwe û bişixulêne ji xwe re, hineka bifiroşe û hineka li keyfa xwe lê mêzêne û pey nekeva ev tişt ji ber xwe ve çêbûne, gelo kîjan aqilmend e? Ev ê ku bifikirê ka kê çêkiriye, ji kûdê hatine, bi çi xayê hatine, bi çi meqsedê ew çêkirine pey wî dikeve, pey sani'ê wê yanî hostayê va tişta pey wa dikeve hew aqilmend e. Û eydî niha evan bîlim adamiyê kafira, va profesora, va muhendiza, belkî diçine ser heyvê, ev teknolojî, ev bîlgîseyar, ev înternet, ev texlît texlîtê sin'eta çêkirina û çine ser heyvê û stêrka û zîraet muhendizîna û nizan çine û textol in filan bêvan in. Vaqa tişta dibînin û zanin bişixulênin lê nizanin ji teref kê ve hatiye çêkirin û kê çêkiriya. Rebbê alemê nas nakin, xwediyê wan nas nakin û dînê wî, pêxemberê wî, şerîeta wî, kîtaba wî nas nakin û jê re teslîm nabin. Ha avana, avana cahil in, avana bêaqil in, avana xisirî ne, ava di xisarê de ne. Lê ew ê ku bêyaw maşallah ji qudreta Xuda re, maşallah ji mezinatiya Xudê re, ev îleh hostakî wa heya ka wî nas bikin, ew Rebbê alemê wa çêkiriya ka em wî nas bikin, em jê re teslîm bibin, îtaetê bikin, ha avana aqilmend in, ha ava aqilî ne. Naxwe Ev kalê me û pîrê me û îxtiyarê me mekteb jî nexwendine û ti tiştî jî nizanin. Gava li stêrka dibêzênin, li rojê, li heyvê dibêzên dibê maşallah ji qudreta Xwedê re. Gava dengê teyrikekî, dengê çiwîkekî tê wana dibê maşallah ji qudreta Xwedê re, ji mezinatiya Xwedê re çiqa dengê vî teyrikî, Xwe Teala dengekî xweş daye vî teyrikî. Wexta ku kurmikî, kêzikê dibînin, Dibê maşallah ji qudreta Xwedê re çiqa kurmikî xweşika çiqa kêzike xweşika dibê maşallah. Wexta ku fêkiyekî taamekî xwarinekê dixwin dibê wê sêvê wê pirteqanê wê hejîrê wî tirhî wa fêkî û taama dixwin dibê maşallah ji qudreta Xwedê dibê çiqa vî Xwedayî tama wê xweş kiriye bêhna wê xweş kiriye rengê wê xweş kiriye. Mezin ha avana Mekteb jî nexwendina, lê zanin ku ev taam û fêkî û dar û ber û stêrk û roj û heyv û heywanat û evana île hosta kî wa heye ku Allaha Rebbê alemê ya û wî nas dikin û jê re teslîm dibin û îtaeta wî dikin ha eva di kar û qezencê de ne ha ev aqilmend in û ewanê ku dibê bilîm adamî ew ne bilîm adamî ne ji bo ku Rebbê xwe nas nekin ew cehalet adamî ne. Belê. Mezin bê deqen ew şikir bikin. Ha ew şikir nakin. Lê avanê diyê bawermend ew şikir dikin. Ji Rebbê alemê re teslîm dibin. Îdî Xwe Teala me bigerênê ji wanê ku teaqulê dikin, wanê ku tefekkurê dikin û wanê ku tezekkurê dikin û wanê ku şikir dikin. Xwe Teala me bigerênê ji wan a. Amîn. Wa axiru da'wana en elhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.